Yekîtiya Ewropayê li ser daxwaza netewên yekgirtî derbarê rawestandina şer li Sûriyê da ku rûbirûbûna vîrusa koronayê bikin tekez kir. Berdevkirina vê Komîsyona Ewropî di daxuyanekî de ragihand ku agirbest li Idlibê hîn bi temamî nehatiye bicîkirin û divê ew agirbest li seranserê Sûriyê were bicîkirin. Herwiha ew li gorî Wezareta Tenduristiyê ya bi ser rejîma Sûrî ve hejmara kesên bi vîrusa koronayê ketine li Sûriyê gihîşt 10 kesan û tenha dojwan jiyana xwe ji dest dane. Ji alî xwe ve Komîta Dîvçûnê ya Navdewletî ya bi ser netewên yekgirtî ve derbarê Sûriyê daxwaza rawestandina şer li Sûriyê kir da ku rêgiriyê li ber belavbûna vîrusa koronayê bikin. Serokê komîteyê Paulo Sergobini ragihand ku vîrusa koronayê metirsiyeke mezin e li ser sivîlan û nebûna tedabîrên xweparastinê wê bandora wê gelekî mezin be. Berê demekî jî Emîndarê Giştî netewên yekgirtî Antonio Guterres daxwaza rawestandina şer li Sûriyê kir herwiha şantayê taybet yên netewên yekgirtî jî Gerbiderson daxwaza rawestandina şer li Sûriyê kir da ku rûbirûbûna vîrusa koronayê bikin. Ji alî xwe ve Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî berê demekî ragihand ku wê hejmara kesên bi vîrusa koronayê ketine li Sûriyê û Yemenê wekû teqînekî be ji ber ku li deverên ku şertê de rûdana sîstema wan ya çavdêriyê lawaz e. Di 11 vê mehê de Rêxistina Tenduristiyê ya Cîhanî ragihand ku nexweşiya koronayê nexweşiyeke cîhanî ye û teneha hejmara kesên bi vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest dane bêhtirî 37,000 kesî ye.